Di rûdaweke trafîkê de li ser riya di navbera Hewlêr û Kerkûkê de gencekî ji Rojavayê Kurdistanê bi navê Muhammed Mesûd jiyana xwe ji dest da. Malbata wî gencî dibêje ku ew heta niha jî nizanin ew rûdaw çawa çêbûye û sûcê kê bûye. Malbat ji rûdawê re dibêje ew kesê ku li kurê wî daye qet serdana wan jî nekiriye. Bi ser de jî çûye li wan gilî kiriye li mehkemê. Kurê wan miriye û hîn jî nizanin ew bûyer bûyereke çawa bûye. Peyamnêra Rûdawê Helebçe Sadûn xwest daxuyaniyekê ji polîsên trafîkê bistîne lê amade nebûn behsa wê bûyerê bikin. Rûdaneke hatinoçonê ye, skala jî li dijî mirî hatiye tomarkirin. Lêkdana otombîl û matroseklekî bû, di encam de Mihemedê 20 salî canê xwe ji dest da. Dawî kes Mihemed dîtî xaleta wî bû. Bê ku bizane ew dawî care kurê xwişka xwe dibîne. Cem min ji malê derketiya saet 12 û 10 deqe min lê xist misteşfa Rizgarî qismê teware. Telîfona min kirin got were kurê ev çî te ye werine pê ve hedîse pêr çêbûye. Em çûn min got Mihemed kî wilo li te kir got xaltî kê trimbêlekî ji pişt min ve li min da û li min nesekinî. Yanî ev demîr û wijdan serê va de nîne li kurê xwe hem dana û lê nesekiniye û esaf kirine heta weke vê lehzê va cenaze jî em ê bine me'berê hê nehatine. Piştî rûdanê, Mihemed hatibû veguhestin ji bo nexweşxaneyê û neştergerî jê re hate kirin. Lê piştî du rojan di nexweşxaneyê de canê xwe ji dest da. Birayê wî jî dibêje, her dema ew li nexweşxaneyê, ew kesê ku li birayê wan dayîn skala li ser wan tomar kiribû. Wezî gelek zehmet bû, kusûr tê de zehf bûn. Yanî wezîna gelek xerab bû. Elmum kezeb fecirî bû û nezîfekî daxîlî zehmet pê re çêbû yanî heta niha jî em nizanin heq heq kî ne ew na eşxas em nizanin navê wa çi em nizanin hemû li cim şirta daretuwe niha heq kirine ser me jî yanî şê yanî bêjin eno ew muxalif hatiye ew yanî ewî sebebê hadis çêkiriye. Li gor malbata Mihemed, wan seredana bingehê polîs kir. Lê ta niha ew nizanin ew rûdan çawa çêbûye û kî xetabar e. Daxwaza lêkolînê dikin. Polîs û hatinoçon li ser vê rûdanê amade nebûn tu lêdwanekî bidin. Em daxwaziya me ji serokê ji serok Berzanî heta bigê serê hikûmetê daxwaziya me li wa ye û ev tişta ku bi serê me hatî tişteka rastî gelekî xirab e. Yanî li me dane û em kuştin û dawe ser me rakirine. Me got me dawê rakin. Got wele ne ji heqê we. Ha xêr e ne ji heqê me ya. Got wele nikarin. Got nika got qanûn nasemhene birayê wî na dawê rake divê ew were. Me got heyra wa li ber mirinê ya. Got na çê nabê. Kengî mir kengî mir got bila birayê wî na were. Kengî mir a. Mihemed derçûyê beşê civaksazî li Zanîngeha Şamê bû û wekû berikdûr li Hewlêrê kar dikir û eve nêzîkî salek bû li Herêma Kurdistanê dima. Piştî xerîbiya nêzîkî salekî ji malbata xwe, termê wî li ser malbatê de zivirî û li gundî wî Zexîre ya ser bajarokê Çilaxê Rojavayê Kurdistanê ve bi xakê hate spartin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Kampa Kewrkosk.